کومبونên aliyên siyasî bûye mijareka germ di nava welatiyan da li ser astê hikûmetên xûcihî jî behs li rengvedanên wê dihête kirin. Civata parêzgeha Duhokê jî ku heft fraksiyûn beşdarin têda li gorî gotina serokê civatê mîna buwarên dinyên hikûmraniyê hikûmetên xûcihî jî bê bernabin ji kartêkirinên derencamên kombûnên aliyên siyasî. Ez li wê bawerê me heger hemî layan jî îcabî bin berjewendiya giştî jî li pêşa bigine ve û ku hemî ev hokarê me behs kirîn wetken jî wan derencamê baş derkevin bêguman karîgeriya wan dê li ser wezhê Kurdistanê rengekê giştî û pişka îdarê xwecihî jî ez bawer dikim dê hebîtin. Tanha ji bo pêkînana hikûmeta xûcihiya Duhokê rêkeftinek di navbera partî û yekgirtûyê de heye. Lê tanha heft pûstên wan pê nehatîne dan. Partî dibêje kesên bi wan pûstan hatîne diyarkirin mercên yasayî li defnînin. Hevdem yekgirtû jî dibêje pirkirina van pûstan li dîf rêkeftineka di navbera me da ye bê berçavkirina mercan û çareseriyeka guncay jî di rêkeftineka siyasî da dibîne. اف دانستاند میکرد نکردن شکلدانی نده کوچن کارتی که نکام مازن سری بابت هبتن چیکه اف بابت گرده اپندک بابت سیاسی و رئیس سیاست وقتی کم بابت پکینان حکومت آخوجی پارزگاه سلیمانی دیاره ناراضی بونه که پارتیش جن بشکا خواه بود بابتی داب پمانشی و برام بری وجیل Duhokê را دی بجدار نتکرم. Fraksiyona bizava Goran jî ku xudiya ê kursiye di civata parêzgeha Duhokê da pêştir serokkohetiya lijneyekê dikir, lê piştî kêmkirina lijnan ew serokkohetiye jî nema û dibêje jî tanha hîç danûstandinek li dûr hikûmeta xûcihî ji balpartî ve di gel wan nehatiye kirin. Sedeman jî ji bûna kûkiyên siyasî li ser astê bilind vedgerîne. Lê hebûna rêkeftineka siyasî navbera aliyan da bi çareser dizane. حتی انه چه دانستاندن سر است پارێزگاه Duhokê بۆ پێکینان حکومت خۆجیهی کو نهاتیه کرن گل فراکسیونا گۆران ئەvê jî vedgerîtin بۆ ئەگەرê hindێک û serkirdên siyasî negeştnewê rêkefteneyan jî ek dibêjin alûziyek navbeynewana de hebû. Fraksiyonên cudayên di nava vî avahî da tanha neşiyayne hikûmeteka xûcihiya binke berfir hepêk bînin. Lê girîmana rêkeftin û derencamên baş ji kombûnên aliyên siyasî li gorî gotina wan hîviyeke ji bo pêkînana hikûmeta xûcihî. Dilşad Hîmû, NRT, Duhok.